Erê te divêt xêra 83 sal û tişteka bigihet te, rabe şeva Leyletul Qedr. Xwedê Teala dibêjit. ليلة القدر خير من ألف شهر. Emel di vê şevê de xêrtir e ji emelê 1000 heyvan. Anku ev şeve xêra wê pitir e ji 83 sal û tiştekan. Gel gava tu xêrekê di vê şevê de bikî ev xêra henê dê pitir bit ji xêra 1000 heyvan. Vêca tu vê şevê ji dest xwe neke bi kirina îbadetî û kirina dua û emelê salih. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit heçiyê rabit vê şevê taat û îbadetî biket gunehê wî ji berî hingê di hemî jê çin. Ev şeva henê yê dumahîka 10 kêt heyva Remezanê de. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit hîn lê bigerin di 10 kêt dumahîkê de ji heyva Remezanê. Eger tu neşey her 10 şevan rabî li 21 rabe, 23 rabe, 25 rabe û 27 û 29. Ev ê tenê rojê dikitin û Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit hîn rojê dikit da bi xwe lê bigerin. Tu van şeva rabe şev nivêjan bike, her wesa tu rabe kirina terawîha bike, ev terawîhê tenê dibû te kirina îbadetê şevê hemiyê te nivîsînê. Û vê şevê tu gelek dua tê de bi xwe bike û baştirîn dua ev ye Allahumma inneke afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yan Allahumma inneke afuwun kerîm tuhibbul afwa fa'fu anni. Ev e ni'meteke Xwedê li gel me kirî û bawerdaran keyf bi vê şevê diêt. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.